Silav û dembaş bînerên Paytext Mîdya. Yekem haletê taya xwînberbûnê li parêzgeha Duhokê hate tomarkirin. Piştî ku afreteka jiyê wê 45 salî li Şêlaziyê ser bi qeza Amêdiyê ve li heftî vê mehê vê mangê an ku bêjîn em bêjîn ku tûşî haleteke gumanawî bû ya taya xwînberbûnê hatiye nexweşxana Azadî li nava senterê parêzgeha Duhokê. Lê diyar e ku em bêjîn li heftê mehe li nexweşxana Azadiya Duhokê pişkinînên wê rewaney Bexdayê kiriye. Lê duhî diyar e ku em bêjîn nehî heyva pênc bûye pişkinînên wê hatine ve ku ew ê afretê em bêjîn tûşî taya xwînberbûnê bûye. Diyar e ev rok ku diket dehî heyva pêncî sala 2025 ev rike giyanê xwe ji dest da. Wekî zanîn taya xwînberbûnê tayeka em bêjîn ev e saleke hatiye derê û nexweşeka veguhastiye ku di navbera Hem welatan welatiyan dan dihête veguhastin û em bêjîn jî li zorbeya dîf ew em bêjîn rênmayiyên ji layê nûjdarên taybetmend û saxlemiyê ve jî dihête diyarkirin ku gelek pirêka ajelan jî dihête veguhastin ji bo mirovan. Ev ev nexweşiya giyanê xwe ji de wekî me amaje pê kirî jiyê wê 45 sal e û xelka qeza Amêdiyê ye. Duhî li Em bêjîn li nava nexweşxaneya Azadiya parêzgeha Duhokê de giyanê xwe ji dest da.